Belên guhdarên Dengê Radyoya Gel. Hûn bi xêr hatine Dengê Şengalê. Wekî hûn jî zanin em derbasî salekî nû bûn. Ev sala we bi giştî gel em pîroz dikin. Em hîvîdar in bi salekî nû hûn çi jî bi hîvî, kêfxweşî, aşitî hûn jiyan bikin. Belên guhdarên hêja, îro bernama nêvanê me Koordinasyona TAJÊ Şemê Cimo me re. Hûn bi xêr hatine bernama me. Sax spas. Em jî serî de vê roja a nû em li radwa gel pîrozî dikin, em li serokatî pîrozî dikin. Em li her însanekî heke dengê me guhdar bike em li wî însanî pîrozî dikin. Û em li wan şervanê ê dikel çiya de li Qendîlê nuha parastina a gelê Êzidî dikin a xwe dikin, em li hemûka pîrozî dikin. Her însanekî hisa me bike. Bi rastî jî em kêfxweş bûn heke îro hûn karibin xwe bigehîne ba me dayikê Şingalî. Em xêrhatina we jî dikin, em destxweşiyê li we dikin heke hûn karibin îro bigehine ba me. Sax bî em jî spas kirin Şemê heval. Wekî hûn dizanin heval Şemê hevdîtinek Abdullah Öcalan re hate çêkirin. Ev hevdîtin sê saet ajot. Wekî hûn jî dizanin peyama rê Abdullah Öcalan hebû. Vê peyamê de miletê gelê Êzîdî taybet vê peyamê de ça hate fêmkirin, bi coşek moralek ça da avakirin. Em dixwazin wekî hem wekî koordinasyon hem wekî dayikek em nêrînê we bikin kerem bikin. Kerem derbî. Bi rastî jî hevdîtina serokatî re hatiye çêkirin jî heke weka ji me re hate gotin jî em gelekî pê kêfxweş bûn. Bi rastî firqa wî û û cimaeta me nîne. Metel weka zarokên me, weka birayên me em wisa li pêş wan em wî dibînin. Çima? Ew însanek bi fikrê xwe me ve hat. Wî em ji fermanê xelas kirin. Heke ew me ve nehatba jî ê di weke metel ez ji te re bîjim berî her tiştî ceşê Iraqê em hêlan li fermanê de û li pişt re pêşmerga em hêlan pêşmergên mala Berzanî. Em li Şingalê de hiştin. Ew DAIŞ kete nêv me de. Bi rastî jî ew zarok, ew dayik, ew xwişk, ew hemû birin kiteke me ve nema. Îlke metel misaedeke me bike kitek nema. Em jî li çaya de asê man bi rastî jî serokatî şagirtê xwe me veşandin. Heke ne ji wî be em ên mayî jî em nenman. Bi rastî hetanekî de em disax in jî em qenca wî em ji bîra nakin. Û em ê dîm ji re duaçî bin, ji serokatî re. Û em ê her dîm û dîm, em weke dayikê Şingalê, yek ji me bimîne, yek însanî hişkî bi tenê bimîne ji xelkê Şingalê, bi rastî jî ew tiştekî xwe nade sekinandin, hetanekî de serokatî azad nebe fîzîkî. Em ê ser linga bin, şêv û rojê xwe mêkine yek. Em çi bikin jî îkê me çima wî em ji fermana xelas kirin, em qenciyê ji bîra nakin. Hetanekî de em sax in. Bi rastî rast e hevdîtin vî re çêbû bes ev şoheka me te bijme te du sal sê ne hevdîtin vî re çê nebûbûn. Çima vî re çê nebûbûn? Çima ew bi êzdiya ve hat. Wî şagirtê xwe bi êzdiya ve şandin. Bi fikirê xwe pî ve şandin. Piştî ke dîtin hinek misade êzdiya kirin Hima hevdîtinê di wî qetih kirin nehêlan yek çi hevdîtina wî me jî tiştek jî nizanî. Çilo ferman hate serê me me tiştek ji xwe nizanî me ji wî jî nizanî. Bi rastî jî em weke dayikê Şingalê em xelkê Şingalê îka li hemû dera jî ne tenê bijme te min li Şingalê deyne. Bawer bike heçî dewleta ke tu çûyê tê ev fikir tîde heye fikrê serokatî tîde heye. Û xwe ser vî fikrî perwerde dikin û ser vî fikrî civîna çê dikin û ser vî fikrî xwe rêxistinê dikin û saziya ava dikin nefsa a Şingalê. Ji Şingalê ji tinebûnê hemû tişt çêbû li Şingalê de. Bi her ke berî fermanê Şingal êzdî êzdî bi tinê êzdî nebûn nebûn yekser dayik nebûn li Şingalê de. Bes zilmiya mêreke li ser Ew hebû û xelas. Tiştekî dîtirê nebû. Jin li mal de fetisandî bû. Jinê nikarî derkeve ji derve. Jinê nikarî tirimbêlê bajwê. Jinê nikarî telqekê biteqînê silahê bişixulînê. Jinê nikarî çe mala cînarê xwe. Xwedê heke jinek çûbe mala cînarê xwe wî bîjin hişî guhdara wî bijin Xwedê ji pîsî çe mala cînarê xwe. Jine fetisandî bû. Bi vî fikrî îro jî di cara jin û dûra xort niha xort jî Metel pêşketin vî re çêbûye. Ne bi tenê bi jinê re çêbûye. Niha îro jin karê her tiştî bike. Karê silahê rake, karê tirmbêlê baş wê, karê zarokên xwe û der û dorê xwe perwerde bike. Îro jin bûye her tişt. Bersiva dijmin îro jin karê bide. Xwedê me me nizanî ket gotin DAIŞ wê ê me digot wû pavêca mêr pehla pêşmerga li vê derê ne û tiştek nîne. Me rehet serê xwe datanî me digot tiştek nîne pêşmerga li vira û cêşê Iraqê bi hezara ye yan tiştekî ser me nîne. Heke me dît tiştek li dora me nema û min li destê wan kafira de hiştin îro jin nahêlê jin jî û xor jî vêx re weka ye ku do. Îro firqa jin û mêrê nîne wele jin bi tir xwe perwerde dike û derûdorê xwe perwerde dike îro jin rabûye ser xwe îro nahêlê yek însanî qirêj î heke ji pişt me baz dayî gava xwe bavêje ser axa Şingalî û em ji ber serokatî bi rastî em çi bikin jî hî jî kêm e. Gelekê metel weke fikrê wî kete nêv me de em helimîne hemû tiştî. Û me îro pîşiya dijmin li axa Şingal de girtiya. Em nahêlin heta yek însan ji me bimîne jî em nahêlin dijmine gava xwe bavêje ser axa Şingal. Bi rastî rast e me me şehîd dan û her kevrekî li çayê Şingalê diçe ber de xwîna şehîdekî me pîve ye. Diçî cihên me miqedis hemû fecirandin hema tiştek nema bi serê me nehate kirin jî. Bi rastî Piştî ke fikrê serokatî ketiye nêv me de, em ne ew însan in û em nahêlin yek însan nêzîkî me bibê. Belê. We jî nirxandin kir peyama rê Abdullah Öcalan de vekirî got got pêwîst e ev enerjiya heyî pêwîst e gel xwe xwedî derkeve yekîtiya gelê Kurd, yekîtiya gelên Tirk wekî dîrokê were ava kirin. Ji bona jî çi pêwîst e ku ez hazir im. Vî peyama Abdullah Öcalan de we çi fêm kir wekî tajî? Em dixwazin vî derheqê vî de jî nêrînê we bigirin yanî. Peyama serokatî heke ji me re hatî bi rastî jî ev kete 50 salî de serokatî dibêje rast e em yekin dibêje em şer naxwazin. Peyama wî em şer naxwazin. Îro em Her însanekî heke fikrê serokatî ketiye sêrî de, rast e jî li ser Rojava şer çêbû. Çima şer çêbû? Ji ber fikrê serokatî. Li Şingalê çêbû ji ber fikrê serokatî. Tiştek nema nehate serê Şingalê ji ber fikrê serokatî. Em şer naxwazin. Em li pî doza wî ne. Çi tiştê wî got, qanûnê di wî em ê qebitînin, em ji qanûnê wî dernakevin ê serokatî. Pirtûkê di wî dike ji me re tên, tê de nivîsiya. Ev 50 salî wî gotiya em şer naxwazin, em jî şer naxwazin. Bilanekê de em hev û dor re em kar bikin. Îro li Şingalê de em her însanekî heke vî fikrî bimeşê ne tenê êzdî ne. Em hemû vê re jiyanê dikin. Firq û cidatî li ba me nîne. Çima firq û cidatî li ba me nîne? Serokatî gotiye em bi hev re jiyan bikin. Em em pî doza wî ne. Her gotineke ke wî ji me re gotî ew gotin keve serê me de û serê me dernakeve û îşela em weke dayikê Şingalê jî em ê li pî doza wî bin û tiştê heke wî ji me re got dîsanekê firq û cidatî wê li ba me nebe û em ê bine destek û em ê bine dilek û em ê bi hev re jiyaneke nû ava kin. Belê heval Şemî wekî hûn jî dizanin tajî bi vî milî de salekî nû derbas kir. Pîlansaziya wê vî salî çi ye yanî hûn ê wekî berê kar xebatê wê çawa were meşandinê? Wekî salekî nû we çi daye pêşiya xwe taybet ji bo jina? Kar xebatê wê çawa bibe? Em derheqê vî de nêrînê we bigirin. Wela rast e metel ev 10 sal e heta niha em kar û xebatê xwe berdewam dikin. Rastî jî em texsîr nakin lê hî kêm e ji me re. Em ê hî vê sala nûtir, em ê hî perwerda vekin, em ê hî zarokê xwe, derû dorê xwe perwerde bikin, em ê hî rêxistina xwe mezin bikin, em ê saziya ava bikin. Niha ji ji tinebûnê gelek tişt hate avakirin. Şingal nema. Niha ji wê nemayînê Bi hezara sazî û dezgehê me li Şingalê de hane avakirin. Niha ji me te yebeşa me heye, zarokên me ne, birayên me ne, yeceşa me heye, keçên me ne, asayîşa me heye, asayîşa Êzîdxan e. Sazî û dezgehê me niha bi seda li Şingalê de î avakirî heyne û ne tenê Êzidî bi tenê. Niha vê aliya erebaya me ye dîba niha meclisên me de avayne niha ew jî nefsa haka bi me te nêv minteqa me êzdiya de niha li wê derê jî di avakirî heyne û em vê re jiyanê dikin. Em na em nabêjin metel em jêk cidayî ne. Her dîsa em vî vî karî û vî fikrî em vê re dine meşandin. Çi tiştî me bê hev re ye. Lanekê de niha îro weka bijme te meclisên me diavayîne gund bi gund. Tu bikevî gundekî me bê meclis nîne. Çi meclisa me gelek ji van meclisa fîhm nakin. Însanê ke nedîtî jî fîhm nakin. Jin meclis çawa min geleka gotiye cemaeta me digotin ela mêr û jin vê re nobetê digirin ji nobetê jî fîhm nedikirin. Waciba digirin. Hema ne wisa ne. Meclisên me tenê meclisa jinê ye. Îro jinê meclis bi ser navê jinê meclisa te ava kirin. Jineka heka metel em îhtacî vî fikrî bê nikaribe xwe bike bigehîne vî fikrê serokatî te diye hî metel li nêv me de mayîna jinê dikel mal de digirtî. Ew jin karê bi şiklekî xwe bigehîne wê meclisê Hetanekî de hinekî ji vî fikrî fîhm bike, hetanekî de pêşketin vî re çê bibî. Karibê metel yeka heka metel mala wê dilê wê hişt bê, zilamê wê jî rey pîs bê, karê xwe bigehîniye meclisê bi şiklekî dîtirê metel ew jin bi şiklekî dîtirê bibî. Ew jinin mal de neyte fetisandin. Bi rastî jî gund bi gund meclisên me jina re di avakirî ne. Ez bîjme te ev tiştekî gelekî xweş e û ev tişt gelekî muhim bû. Ji destpêka fermanê û hetanekî de îro li 2015 ev meclis hate avakirin û hetanekî de îro tu bikeviye Şingal de gund bi gund kitek cihî me bê meclis nîne. Û em dibîjine her dayikeke hisa me bike çi kêmayê wê hebê xwe bigehîne meclisên me, meclisên me gund bi gund heyîne xwe bigehînê tê û cor û rezîliyê de nemînin. Niha ev keç û û dayika vê dike nû dizewicin û çi hemrê kiçik de dizewicin jî ew jî iş çiya ev fikir neketiye sêrî de û dikevne bin nimete bi kiçkanî dizewicin dikevne bin nimetê van mêra de û zilmiyê ser dikin ya li mal de digirin ya nahêlin ji xwe re ji mal derkevin û pîsiya wan ew jin ya xwe dişewitîne ya xwe dixeniqîne bi hezara jî bijme te. Wisa li wê rezîliyê de ne wê bijin çima hate kuştin ê çima hate kuştin. Hûn nêve yekî û yekî nizanin xwe kuşt xwe rehet kir ji aliyekî ve tiştekî gelekî bi zehmet. Ez bira te pirsek we bikim. Taybet ev jinên ku bi tundî re rû tên hemberî lêdanê hemberî vî şîdeta ku ser jinê tê kirin Projeyê we çi ne? Mesela jinekî ku lêdan bixwe hûn çi dikin yanî? Bira da tajê kîjan rol mîsyonê radibe? Wela ji me te metel weka heyne. Weka me grûpek çêkiriye dayîk in. Hec gava lêdanê jinê bikevê ew çin bijin esilhî. Ew çin pîve. Şerek çê bibê wa dayikên me pîve çin bi jinê ve çin. Niha heye. Hemû dera jî heye li Şingal de heye li nêv me de me jin ew kirîne silhî ew çin pîve em qebûl nakin însanek li jinê bide ne weke berê ye. Bi rastî jî em pîve çin em şiklekî ka kîşkî hayl e kî nê hayl e bi rastî pa her jin hayl nabî. Em ne metel weke ji berê ewekê dibîjin mêr î zilm e hî zilmî ser jinê heye li Şingalê de hî kit kitên mêra mayîne zilmin bi ser jinê de. Bi rastî em miçin em nahêlin. Heke di cara lî da jî talî talî asiyê em jinê jî dibin em digirin li ba xwe hetanekî de ew jî re çê nebê em nahêlin jin bikeve ber lîdana wî. Yanî ciyê wê yê ku jinê xayî bike, ciyê ku hûn jinê perwerde bikin heye gelo? Cihên perwerdeyê a bi ne jinê heye, perwerde herdîm heye, 24 saet cihê perwerdeyê vekiriye. Em jinê perwerde dikin, em jî nahêlin metel weke qanûn, qanûnê qenc li me deyne. Bi rastî jî em bijin metel tu jî weke ewa wî kêrî xwe were û bila ew jî kêrî xwe û te bê. Bi rastî em bijin hetanekî de cihê mecalî heye, em dibîjin em misaedê dikin. Em bijin tu jî hinekê xwe jî re deyne ne heme, heke me got bila hinekê de jin hemû tişt e, hûn jî wisa teedê li zilam bikin ku vêg re. Vêg re weke ye ku do bilanekê de hûn vêg re bieyîşin ne metel yek jî yê xwe li yekî mezin bikin û yek jî bîjin ya ev karê min e ya ev karê min e weke yek. Vêg re karê xwe bidine meşandin cihên me zehf in. Yanî berê jinê re. Belê. Berê jin êşa ku dikişan 2000 û bêriya 2014 jî niha jî piştî tajê avabûyîna wê Guhartinekî ku cuda heye yanî ferqekî ku tu bêjî niha rêxistinkirina jin û ya berê çi ferqê wan zêde heye? Wala gelek firq heye heval. Çawa hev firq nîne. Wala firq gelek firq tî de heye. Wala jin jin berî fermanê yanî temenê wê nebû. Yanî jina tiştek bû. Li mal de na temenê wê tiştek nebû. Ev tenê xwarinê û firaqa û cila û şoştinê û xelas. Tiştekî dîtirê ne mêr neda pîşiya jinê. Wele nuha wû maşallah tu jinê bibînî, jin her tişt a, jin pêşketin vê re çêbûye, jin bi vî fikrî rabûye ser xwe, gava paşde navî jê rabê li ber her tiştî disekinê jin. Jin îro hemû tişt e. Piştî fermanê jin bû hemû tişt. Û nû vêca mêr jî bi xwe hisiya. Heke çilo, heke gelek jî em geleka nas dikin jî heke li ser şixulê xwe bûn û axir modêl ev tirimpêlên nû şîrî zil malê de tijî parzîn bûn û tinê wê bêxwedêtiyaka mêr wisa û zilmî jinê dikir nedihêla bi helimê wê tirimpêlê baj wê. Ew jin û zarokê xwe li destê DAIŞ de man û ew tirimpêle li hewşê de. Yanî çi sebeb bû ne zilmiya mêr bû. Û pîsiya mêr bû haka netêla jin xwe perwerde bike bi tiştekî. Silah li mal de bûn DAIŞ dihatê jinê nikarî telqikê biteqînê nizanî. Yanî mêr tiştek nedabû pîşiya jinê tenê zikê mal de bû û zarwa û anînê û bes ferviyên mal de şixulên mal de. Mêr wisa jin kê min dî. Bi rastî jî niha guhartin gelek tê de çêbûye. Ne ew jin e ji me te ji hezarî yek. Belê yanî jin xwedî fikrek e, jin xwedî hebûnek e. Em ê vî baş dizanin. Lê belê îro ev civak gor baviksalarî tê meşandinê. Ê ev baviksalarî jî nahîne jin pêş bikeve. Wekî wê jî bi nav lê kir. Ê bi tekoşînekî wekî we bi nav lê kir tekoşînekî tajê re. Bi têkoşînekê hebûna xwe re tu şer bikî, mutlaq gere tu her tim bi zîhniyeta zilam re bi şerê îdeolojîk bidî meşandinê. Perwerdê wê heyî de tenê jin in hûn perwerde dikin gelo hûn zilam jî perwerde dikin yan na? Wela cihê me yê ke tenê perwerdê ê jinay başqe ye û ê xortay başqe ye. Xort perwerdê dina xorta ên metel heke ve deh sale xwe perwerde kirî vî ca hecêke tevlî bû ew perwerdê başqe dine wan û jin jî heyne bi hev û dor re. Jin jî heyne perwerdê bi ne xort jî bes xort perwerdê nade jinê. Bi rastî jin her perwerdê dide xwe. A cihê me ê xort cîkî başqe ye perwerdê û ê jin cîkî başqe ye. Bes jin perwerdê dide xort bes xort na. Nade jinê. Belê cihên me dizahat. Belê. Wekî hûn jî dizanin salekî nû em ê derbasî 2025 bibin. Ê vî sala nû de projeyê we çi ne? Hûn ê kar xebatê we hûn ê çawa bidin meşandinê? Em dixwazin plansaziya wê sala 2025 fêr bibin. Belê. Wela plansaziyên me jî heka sala nû de bi rastî jî Em rabin em hî bitir xwe xurt bikin, em hî bitir perwerda vekin, em hî bitir tevlîbûnê çêkin. Ev niha hinek ji aliyê başûr tên malin hatîne gelek jî dibîjne me gul Kurdistanê digone me di cemaeta mala Berzanî got gote me çawa hûn ê çin PKK wê zarokê di we bidizê û şikeftê di wan çêkirîne Û niha zaroka dizin û bi zorê ka çad bin. Yanî piştî ku hatîne ba me ew tişt nîne û ew ne ew tişt e û ne ew gotin in. Bi rastî niha gelek ji wan dixwazin em perwerdê jî re vekin. Em dixwazin em ê perwerdê ji wan re vebikin û em ê wan perwerde bikin û hetanekî de fêrî vî fikrî dibin û heta fêrî axa xwe dibin. Bi rastî jî ew derew nebûye heke li axa Şingalê têne kirin pa teb'en heçî însanê heke ji pişt ya ku do de baz da ji xwe bir û li ber însan de nebû derewa lî bike. Ew wisa bi civaka Êzidî dikin. Nahêlin xelkê me bi her bikin ho hinek ev deh sal e ne li kempayî ne li bin wan mişem'a de ne malê di wan cahiz li axa Şingal de ne û bi her bike ji wan nebû derewê di wan hî malê di xwe nedîtîne. Dibîjne te çi hûn çûn yan wê we kujin ya wê we girin ev tişt li nêv me de nîne. Bi rastî jî xêr nebûne şeş meh xêr DAIŞ ji gundên me derketin me malê xwe anîn û heta îro ne me tiştekî wisa dîtiye û bila nekî de van derewan nekine ser navê Şingalê. Niha cemaeta me geleka jî kitab çêkirîne dixwazin vegerîne axa Şingalê. Haka kitab berdavane bes van kitaba çê nakin dibêjin fermaneke dî wê bi ser Şingalê de î. Fermana çi wê bi ser Şingalê de î. Îro bilanekê de miletê me qenc zanibî û bila guhê xwe bidêtê. Îro însanê haka felitî wê li axa Şingalê de felitî. Û çend ferman bêne serê me jî em axa xwe bernadin. Em Şingalê bernadin. Êdî tirê em ne ew însanê tirsonek in, em em baz in weke Mele Barzanî, em axa xwe bihêlin. Em axa xwe nahêlin. Heke hingê me xwe Mala Barzanî ve nesparba û me bi axa me xwe bi cêşê Iraqê ve nesparba hingê me axa xwe dîsa berneda. Û heke hingê silahên me êzdiya jî gelek ji me birin gotin gomê parastina we kin. Silah êdkel nêv êzdiya de bi xwe ha eniya xwe û bi te'eva xwe û rezîliya xwe ew silah kirîn. Heta nekî de li ber xwe bisekinin, wan jî ew silah ji me birin û nehêlan xortên me jî li ber xwe bisekinin heta nekî de ew dayik û xwişk bikevine destê vî kafirê DAIŞ de. Bi rastî jî ew hema bes xelkê me yê kampa ditirsînin, dibîjin heke hûn çûn li hûn ê li ber fermana çin. Ê me bi kwî de çin? Em ê li pî êka ji pişt me baz dayî me kevne pî wî de. Ê elem nakevne pî wî de. Ew mala Barzanî ji pişt me baz da dixwazin dîsa em ber wan baz bidin. Ê ele ya ew ew baz didin em baz nadin. Û bi ele mala Barzanî bilanekê de qen zanibê yek însan axa Şingal de bimînê em terka Şingalê nadin. Û em cihkî dî de baz nadin û ferman bêne ser me jî em terka Şingalê nadin û em çayê xwe em me çayê xwe zeft kiriye em çayê xwe bi tiştekî nadin. Û em ê parastina Şingal bikin û em axa xwe nahêlin yek însanî qirêj gava xwe bavije vê axa Şingal. Bilanekê de baş zanibin bila dest ji miletê me berdin bilanekê bes pîşiyê li ber bigirin û bilanekê de van kitaba jî re vekin. Miletê me mîhtacî Şingalê ye mala Barzanî nahêlê vê axa xwe. Çima nahêlê? Îro Êzdiyên me bûyne dir'ê ji mala Barzanî re. Zanin heta Êzdî li wê derê li wan kampayne li pîşiyê ne dir'in jî re nahêlin fermanek bi serê mala Barzanî de bê. Û fermana mala Barzanî wê Şingalê pîstir bê beher bike. Şingal rast e keç û û ew rast e her dîn firq heye kene destê kafira de û li dewleta hane firotin. Rast e firq heye bes Şingalê pîstir wê mala Barzanî ê. Bilanekê de vî gunhê mezin bi ser xwe hilnekin û mala Berzanî zanê haka çûye û van rezîl û belengazal ba xwe dihecizînin nahêlin li axa xwe vegerîn. Kitaba jî rew nakin. Dibîjin pa ev ne ferman e. Bilanekê de qen zanibin bes êzidiyên me bi xwe nizanin. Heke îro bin fermana mala Berzanî de ne. Heke îro rê li bere girtiye nikarin bêne axa xwe nikarin bên li malê xwe vegerîn û parastina xwe zarokê xwe û qib û hilêlê xwe bikin. Îro ev fermaneke êzdiyên me di kempa tî de ne, il mala Barzanî heke bi sêrî de anîne û nahêlin. Çima dibîjin heke hûn çûn em firaqa nanewe. Ê firaqê çîne belengaza hinek jî dîsa bi yomiyê xwe û bi rezîliya xwe pa mala Barzanî çi ji êzdiyan re kiriye? Gelo ratibek dayînê tê, gelo mal jî re çêkirîne çi jî re kirîne her dîsa li bin wî mişem'î de ne û bi yomiya ji xwe re şixulin dibîjin em xiradan nanewe heke vê hûn êm neferî çûn û neferî jî pîşiyê digirin. Ev tiştekî gelekî bi zehmet e. Bila çend dinya Xwedê hemû zanibê ji fermanê pîstir bi serê Êzdiya hatiye, heke îro mala Barzanî wel serê Êzdiya dike û bila Êzdî jî bi xwe zanibin. Û Xwedê tiştê heke çê dibê jî û mala Barzanî dibîje fermanê Şingal de çêbin Xwedê mal mala Barzanî çê bibê Xwedê li Şingalê çê nabî. Bila nekê de baş zanibin û Xwedê êdî tirê ew ne ew însan in em ciyê re Şingalê berdin û dîsa nekê de bên Tişt û tebayê ê Şingalê bikêşine ser xwe. Belê heval Şemê. Em gihîştin dawiya bername xwe. Wekî hûn jî dizanin bi salekî nû ve em hêvîdar in bi hûn jî kar xebatê we jî bi serkeftî derbas bibe. Ji bo dengê gel hûn tiştekî bînin ser ziman ji bo vî jî em nîrînê we bigirin. Ji bo dengê gel silavê me ji dengê gel re heyne û Xwedê bisitirîne ew tawsî melek miseada wan jî bike êke miseada me kir miseada wî jî bike û em ji her însanekî hisa me bike em silavê xwe jê re şîn vê sala nû em lê pîrozî dikin û ji dengê gel re em pîrozî dikin û ji her însanekî hisa me bike. Sabê em jî spasiya we dikin. Belên guhdarên dengê Radyoya Gel em gihîştin dawiya bernama xwe. Em Koordinasyona Tajî Şemê Cimo re jî spasiya xwe dikin. Sax bî. Spas dikin. Belên guhdarên dengê Radyoya Gel em vî sala nû jî bi salekî kêfxweşî aşitî bi giştî gel bi axa pîroz axa Şengalê silavên gema re jî dişînin. Hetanî bernameyekî din ê bimînin xêr û xweşî de.